Li ser nûçeya wê goristana li Efrînê ku Tirkiye dibêje goreke bi kom dîtine, her wiha Rêveberiya Xweser û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Kobanî jî dibêje ku ne rast e, Tirkiye sextekariyê dike û goristaneke şehîdan e. Niha Ednan Şêx Mihemed, endamê Rêveberiyê Encûmena Malbatên Şehîdan li Efrînê ji Şehbaê mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Ednan. Ew goristana li nav Efrînê ku Tirkiye dibêje ew goreke bi kom e. Rastiya wê goristanê çi ye? Ew kengî hatiye çêkirin? Belê kek Ednan ger ku dengî min tê te, min ji te pirsî rastiya wê goristanê çi ye li nav bajarê Efrînê, kengî hatiye çêkirin? Tirkiye dibêje goreke bi kom e. Temam silav û rêz ji hemû temoşevanên hêja re em jî em dixwazin vê biyarê serrast bikin. Sêri de em bejna xwe hember hemû şehîdên berxwedana serdemê û şehîdên azadiyê em ditewînin û em jî spasiya qenetê Rûdaw dikin ji ber ku em jî dixwazin em tev vê bernamecê me ev derfet dan me vê biyarê niha hikûmeta AKP a faşist derxistiye cihê şehîdlikê me Şehîdên me ji bin ax derxistine, em jî dixwazin vê biyarê em serrast bikin. Belê. Çend kes di wê goristane de hatibûn veşartin kek Adnan? Tamam di wê goristanê de em ka em çikê berfere bikin ji ber ku ev goristan çima li berê me çêkir. Destpêkê êrişê ser Efrînê bi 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 şeklekî hovane êriş bî bi teyaran. Belê. Peywendî qut bû diyar e, biryar bû destpêka bûltenê ku em kek Ednan derbas bikin. Ednan Şêx Mihemed ji Saziya Malbatên Şehîdan yê Efrînê ye ku bi xwe kar di wê goristanê de kiriye û biryar bû ku hinek navan ji me re eşkere bike. Kesên ku termên wan di wê goristanê de ne lê peywendî qut dibe înternet û him jî elektrîk, kerebe li Şehbayê gelekî xerab e. Kek Ednan kur dengê min tê te ger tu dikarî navê hinek kesên ku di wê goristana de hatibûn veşartin ji me re eşkere bikî navên wan çi ne, kengî hatine binaxkirin di wê goristanê de? Ger ku dengî min tê te. Tamam heval. Diyar. Belê kek Ednan. Tamam heval. Hinek navan ji me re Tamam heval. Tamam. Ê di vê goristanê de 73 şehîdê me tê dane. 73. Sî defa yekemîn 39 şehîdê me tê dane. Ji vê şehîdina him medenî ne, sivîl ne û leşker esker ne. Ji ber vê ay şehîdê yekemîn navê wê Mizgîn Mihemed. Ev hêza cewherî. Ehmed Xanê, Stêrk Efrîn, Hemze, Navê wî malbatê Mihemed Şêx Hesen, Menan Menan Mistefa, Bargiran Amir El Gubarî, Ebdurehman Ebdurehman Şêx Xelîl, Welat Xonda Hemîd Cewher, Mihemed Mihemed Mistefa, Şebo Ebdulqadir. Ev hemû şehîd şahîdê vê tiştê malbatê wan li derê anha me re şeva jiyan dikin. Ê kesên sivîl jin in, zarok in, kalemêr in, hûn kesekî ji wan jî nas dikin kesên sivîl di wê goristanê de? Erê heval malbatê wan giştî li derê şehban e. Xwedê wî şehîdna niha li şehban e. Ev merasîmekî bi giştî bi 50,000 însan ev şehîd me veşartine. Ji ber ku der der di hundir wê şehîdkê de medenî jî hene û leşker jî hene. Ev şahîdê vê tiştî em ji alemê re aşkere dikin. Ev derewkirinê dewletê Tirka dibe ev komkujî ye. Ez dikarim tiştî ji we re serrast bikim komkujî ma her yek şehîdek dikeve tirbekê gorekê yanî her şehîd dikeve kîsa û tê kefenkirin. Ev me bi destê xwe şehîdê xwe veşartine. Dayikê di wan bi derê ne. Ev ev şahîdê wê tiştî ne. Arşîvê me hene. Merasîmê me hene. Ev giştî ev gel pê rabiye. Ne komkujî ne. Komkujî ev çima radikê dewleta Tirk vê tuhmê davêjê ser davêjê ser hêza me leşkerî ji ber ku reşkirinekê çêbike. Belê kek Ednan te got 71 kes in. Çend jê sivîl in, çend jê kesên serbaz in yanî şervan in? Ji 73 ne 71. 73. 73. 73 dema defa yekemîn 39 hatin me hinek şandin Şehba me hinek şandin cin din 29 li derê man. Ji wê 29 van da jî sivîl hene û leşker hene. Xudanê di wan giştî li derê hazir ne. Defa duyemîn 43 bîn. Bel. Kek Ednan, hûn zanin va termana dema ku derdixin Tirkiye û çekdarên opozisyonê Sûriyê wan ku de dibin li kur vedişêrin careke din çi dikin wan? Hûn dizanin nizanin? Wala em wê bi nizanin ku de dibin. Belê, gelekî spas dengî te jî nebaş e û dîmen jî gelekî lawaz te Kek Ednan, Şêx Mihemed, endamê Rêveberiya Encûmena Malbatên Şehîdan li Efrînê gelekî spas ku tu şehba ê mîvanê me bûyî.